Piştî 140 rojan ji fesihkirina xwe, pkk nûçeya mirina 156 ciwanên Kurd gihandiye malên wan. Di 27 Sibatê de Abdullah Ocalan rêberê pkk daxuyaniyek da û bang li pkk kir ku xwe hilweşîne. Pkk di daxuyaniyekê de ku di heftî Gulanê de hat weşandin, hilweşandina xwe û bidawîbûna tekoşîna çekdarî ragihand. Dema ku me ev vîdeo çêkir, pkk tam dibe 140 roj ku xwe hilweşandiye. Di van 140 rojan de li herêmê û Rojhilata Navîn bûyerê balkêş qewimîn. Li Xeze, Ukrayna tevlikirina Heşdî Şe'bî di nav lîsteya terorê de bilindbûna bihayên zêr û her wiha. Lê belê pirsgirêkeke din jî hebû. Ew jî agir ket nava 156 malbatên Kurd. Li kî derê? Li Kurdistanê. Çawa? Nûçeya mirina 156 ciwanên Kurd gihişt malên wan. Ev zarok kî bûn? Ew ciwanên Kurd ku pkk mirina wan bi salan veşartî bûn. Ev 140 roj in ku pkk hatiye hilweşandin û hatiye ragihandin ku di va 140 rojan de 156 kesan di nav refên HPG'ê de jiyana xwe ji dest dane. Ev hejmara ku hatiye ragihandin kesên ku li Rojava, Şingal û Mexmûr û Pejaqê jiyana xwe ji dest dane nagire nav xwe. Her wiha berpirsên payebilind ên wekî Elî Heyder Kaytan, Riza Altun û Nurettin Sofî jî nagire nav xwe. Ango lîste di rastiyê de pir mezintir e. Em dikarin daxuyaniyên HPG'ê bi kurtasî wiha bijmêrin, HPG di nav 140 rojan de derbarê şervanên xwe yên ku jiyana xwe ji dest dane de 53 cara daxuyanî weşand. Li gorî daxuyaniyan hejmara giştî ya canê xwe ji dest dayî ya 156 kes in. 51 ji wan jin û 105 mêr bûn. 16 ji wan li Bakur jiyana xwe ji dest dane. 140 kesên mayî li axa Başûrê Kurdistanê ya di bin kontrola PKK'ê de jiyana xwe ji dest dane. 14 ji wan navên ku hatin ragihandin berpirsên payebilind bûn. Navên wan hene. Belê, Kurdan di van 140 rojan de gelek tişt nîqaş kirine. Lê wan li ser mirina van 156 zarokan nîqaş nekiriye. Kes derneketiye pêş ku bipirse çima ev mirine, çima mirina wan hatiye veşartin, çima nehet têne ragihandin. Wekî ku ew ciwan milkê PKK'ê ne, kes çi pirsa nake. 70% av van 156 kesan ku PKK wekî mirî ragihandî yên ji beriya sala 2023 bûn. Hin ji wan di salên 2016 û hevdan de jiyana xwe ji dest dane. Yanî hin ji van mirina van neh sal in tê veşartin. Çima? Lê dîsa jî dewleta Tirkiyê dema bûyerên kujerî dike nav û wêneyên wan eşkere dike. Mînak, dewleta Tirkiyê kuştina Azad Akıncı bi kod navê Rohat Rover di sala 2024 de ragihand. Nav wêne û misyona Rohat eşkere kir. Lê PKK tenê salek û nîv şûnda ev ragihand. Çima? Dîsa dewleta Tirk kuştina Nazlı Taşpınar ku bi kod navê Emîne Erciyes di sala 2021 de digel cih û armanca wê ragihand. Lê belê PKK tam 4 sal şûnda di sala 2025 de piştî ku xwe hilweşandî ragihand û bi rojan e pesnê Emîne Erciyes didin. Ger dewlet dizane PKK jî dizane, kadroyê wê jî dizanin. Ji ber çi mirina van ciwanan ji malbatê wan tên veşartin? Çima ji raya giştî vedişêre? Çima PKK ji girseya xwe vedişêre? Bi rastî, gelo PKK rastî li ser sedem û cihê miriyan agahiyên rast dide an ne? Ew jî ne diyar e û bi guman e. Di navbera salên 2017 û 2024 de dema ku PKK derbeyekê leşkerî ya mezin xwarî wendahiyên xwe veşartin da ku têkçûna xwe veşêre. Niha PKK hema hema her roj navên ciwanên mirî eşkere dike. PKK termê ciwanên mirî bi kar tîne da ku pêşî li bertekên Kurdan li hember pêvajoya bêçekbûna ya bêdestkeftî ya ku Abdullah Ocalan ragihandî bigire. Her roj yekem nûçeya medyaya PKK mirovî pê bêzar dike parvekirina daxuyaniya HPG di derbarê ciwanên mirî de. Bi wêneyên keçên ciwan û delal helbestên ku ew berî mirina xwe dixwînin û distirin tên pexşkirin. PKK bi vî şêwazî dixwaze rê li ber rexne û bertekên gel bigire. Di heman dem de ew dixwaze hewayê hestiyarî li ser Kurdan belav nebe da ku bikare kontrolê li ser Kurdan bike. Ji vê re siyaseta cenazeyê tê gotin. Rastî ev e, pkk ciwanan ne ji bo zindîhiştina wan, ji bo li ser xwîna wan siyasetê bike bikar tîne. Her ciwanek ku dimire di çavên wan de hejmarek e, amûrekê propagandayê ye. Jiyana wan ji bo pkk tu nirxek nîne. Lê jiyana wî zarokî giyanê dayikê ye, hêviya babê ye. Aha ev e xiyaneta rastîn. Divê her kesek li zarokên xwe xwedî derkeve. Divê malbat ji pkk bipirsin zarokên me li ku ne? Bi hezaran nav hene ku pkk ji salên 1990 û vir ve eşkere nekiriye ku çarenûsa wan ne diyar e. Her wiha tê zanîn ku navên zêdetirî hezar ciwanên ku ji pêngava Şemzînanê ya 2012 û vir ve jiyana xwe ji dest dane veşartîne. Ne hewce ye ku her roj agirê cigerê berdidin nava mala Kurd. Madem ku pkk xwe hilweşandiye, divê carekê de hemû navên we kesa yê jiyana xwe ji dest dayî ragihînin. Wekî erkekî ehlaqî û wijdanî dev ji siyaseta xwîn û cenazeyan berde. Lê mixabinî ve em ê heya çend sal şûnda jî navên ku pkk mirina wan eşkere dike dê bibihîsin.